Netew dema ku serkeftinê dixwazin yan doz û daxwaziya pêşketin û azadiyê dikin, her wa li dergahê xwendinê dixin û pencerên dibistana divekin. Çimkî xwendin ew e kilîta her serkeftinê û dergahê her pêşketinê. Xwendevan bi destê we pêşketin û azadî û serkeftin çêdibê. Ew xwendevanê ku divê hemî karî bi destê xwe bikin, biwestin, kar bikin, xwe biteebênin da bigihine daxwaziya xwe. Çimkî tiştek ji xwe re nayê. Her mirovekî divê bi destê xwe dîwarê xwe ava ke. Weko ku Ehmedê Xanî dibêjê, dibê hoşyar be da nekê umrê xwe bê hasil telef, lew ku nakê tifeyde mal û gênc û ewlad û xelef, maceraya Xidir dîwarê yetîmî bû selef, vî zemanî her kesek mi'marê dîwarê xwe ye. Pirtûk û nivîsok, zanîn û xwendin her ew dibin li şûna çek û qilêşe û cihê alavên şer û kuştinê digirin û dest bi avahiyê dikin. Ji ber ku pênûs û lênûs yanî qelem û defter ew in ê tim û tim çekê giran dişkînin û mileta pêş dixin. Bi destê xwendevana wê deşta Heranê germ bimîne. Bi destê xwendevana wê aşê waş û kanî serê kehniyê dîse bigere. Bi destê we wê zeytûna me li Efrîna delal şîn bimîne û azad bibe. Her wiha wê agirê me ê Kurda geş bimîne. Hêjayê ku were gotin gelî dost û birayê hêja. Divê weke me Kurd, weke malbata em giringiyekê bidine xwendina zimanê xwe yî dayik. Ji çimkî zimanê me, zimanê Kurdî ew nasname me ye. Miletê me yê Kurdî ev hezarê sala ji bindestiyê xwe parastiye bi zimanê xwe. Divê em giringiyê bidine fêrkirina ziman û xwendina Kurdî. Silav û rêz ji bo xwendevanê me. Hûn her pêşketî serbilind û bala bin. Silav bo we teva mêhvanê ezîz û delal û her wiha silav bo Komîta Kurdê Rojava ê ku ev ahengeha ava kirin. Silav û sedhezar silav ji bo gelê me ê zana û şiyar. Spas. Her bijî bo we. Spas.